السلام عليكم أبو مراد. ايجي مريم. وەکو ژیرزانە لە حەرێ مامە لە وڵاتێمە عەرتەژێک پێک هات نەدەه باژارێ مە سەرۆبووم بوونکی ji ber wê em dixwazin kî wek wê derexê عەرتەژê de wexta çê dibe wê gavê de em çi bikin bi ser wê bisekine lewra pêwîstî pê heye xala ewliyan jî tişê herî mîm ev e wexta عەرتەژ çê bû merenkî panik neke hinkî sakin aram bisekine merek am xwe muhafaza bike û vî hawî tek bigere mere yekser berî nede derve eger qatiya erdê bi xaniya ewlî be mirov kane bi 10-15 saniye de xanî terk bike mimkûn e lêbelê jê pêtir hûn zanin hûn nikab derkeve mesela apartman ve avahî bi gere hûn berî nedin derve hûn tur malê xwe muhafaza bike ew yeka da nêzîkî şaneşînê ya jî balkonê ya jî li derve nesekine hûn jî talûkeyê lewra cam ya jî vekirî mere ihtimalek mezin heye mere bikeve jî ya jî tişeka bi ser mere bikeve gerek me wê jî dixwaz bike welê nerî tişek bû telefona wê cema ve ji xwe dûr neqetînî bera cema ve bêrîka we de be ew lazim e tişkî de jî em bibêjin ne 10 saniye we hebe hûn kanibe giş xwe li eynî cî kom bike mesela vê jî hûn kanibe alîkariya evdû bike belkî mesela vê jî cî qenepelê hebe cî kanibe hûn xwe muhafaza bike berê xwe bidin wir ew yeke ocaq mocaq yan ji em vê tûpan vekirî bî ya ji cîran we bike hûn kanibe bigire eğer hûn kanin zûka bigire yanî wê gavê de bigir û derbasî şê xwe be ew tişkî muhîm e lewra kane piştî wê em vê jî qaçaxeke bi tişeke ve zerarê bidiwe ew yek piştî wevana kir we berî dajekî saxlem lazim e hûn vê çî bike weka wê qenepa qoltuğa cê mere rûdine cê saxlem weka hinkî we muhafaza bike hebe hûn xwe bidber wir mesela kamerê me re çî bike wekî çawa bike ew ê xwedênek tişek bû lê bine Meryemê xwar kire distê xwe jî danî ser serê xwe ji bo serê xwe muhafaza bike tişeke li serê mere keve jî hinkî merekan xwe muhafaza bike ew yek havê dinê hinkî xwe çî bike ev jî divê posyona cenînî yani weka wê zarok çawa di hindurtiya xwe de malzarokê de disitire vî hawî hem wê alanê wê çikê qadê biçûk bike ji bo çi xwasî tu xwe çû bike wê alana tu zev dike wê kêm bibe zerarê hîn hindek bigêşte yan jî em vê jî te xwar kir Meryem çî bike veya bi ser serê xwe xwar bike kişan xutan xwar bike serê xwe dadî avî hawî xwedênekî tişe bikev jî ji bo serê we muhafaza bike tişek nebe ev jî muhîm e weka wê hûn dibîne vir de pirtûkxane ya jî kitaplik heye vir jî mixabin bela xanîneyê mere ye mere pir tişan nikane çî bike lêbelê ev çîka hinkî bejna wê fireyên eger hinkî em vê jî zirav be ihtimalek mezin heye zû biqeribe lêbelê eger hûn kanibe vê kitaplikê ya jî dolabê xwe bi duyûr ve monte bike xwedênek tişe bibe jî ser we neqeribe ev jî muhîm e lazim e hûn ji va dernankî dûr bisekine vana kan ser we biqeribe ji bo wê awa derna bisekine çêtir e ya jî odeyîn müsait hebe erê kanê tê kevî arê jî vana jî cam eğer bikeve ya jî li ser serê we bikeve xwedênek kane laşê me re jê bike xwîn bike vi duyê de ew jî problem e gerahaya me re jî hebe xwedêneke tişek bû mimkûn mertebe hûn kanibe telefona xwe îstîmal neke a dawî ya jî hew ji bo mesajek ya jî gazîkirinê hewalatinê hûn îstîmal bike bişixulînê jê pêv bera şarja û muhafazekirî be her berê me çi xwasî digot telefona nexin odê xwe radyasyonu vi duyê de lê bilgîr wan bika vê jî lewra em vê jî mesela vê ertêşa dawî saet 4 û tişkî destê sibê çêbû eger telefona te nerhinda te be wê çaxê tu nika tu alîkariyê bixwaze ji bo wê em kane tewsiye bike bera telefon li odê be radyasyon jê tişkî mere bike tuneyê yan jî wexta hûn dikin rakeve têx şarjê vî hawî li cem we razê rakeve ew jî muhîm e xwedêneke tişek bû tişek ha serê we jî heta hûn kanibe neke qeyrîn lewra wê toza wê em vê jî cihatiye weşandin ew toza giştî têkeve qirkan hûn nika hilmê bisînin û qeweta we zû biqede ji dêvla wê
تلفون استعمال بکن جی دستی خود نگی خود مکانه به دیویر خدنگ درخه وی آوی او جی مهمه جی مکانه به ایر آف هبه لچم و هبه حاضر او جی مهمه جبو حیاتا و جیانا و دوام بکه لجبر دستی و به او جی باشه وقت مگو لیبلی خالا هری گرینگ پانیک نکه ایر اون پانیک بکه ونه یا بر دری بیزب کرن یا لسر درینجه که یا آسانسوریت بیزب کرن لو را گنه اون و هر سینا جی نشغولیم بری ندوا درناش خوزت آسانسور خطره تعلقه گره اون بری ندویر تشتی گرینگ اف بود تنک تشتی دیجه مرکان بفیجه yani mesela beri ve mesela khaniye sağlam çevike hem ve vakta merede kere bu perseka zemine ölçüyor bana müjarek deniyi me vakta tişe bu vendur maliyete zarok çavabı tişti belki tişki permimci evi eğer un maliyete veya pratik neken un tekrar neken öj bila ve her öj şey ve derkeve lebeli un tüşe jaravi mali vendur maliyete malbati ve kavimci tatbikat ekibi evi başvuru levla mecikire yani kami çav şuraya kuvvetüde جوه ما خواستم بالا بکشی سر مسئله ان شاء الله خود تعالی نین پیشم آنی پیشم جی امکانه بس فکر درواز بکن و خود تعالی محافظه بکن حتی ویدیو کدنی امانت خدا بود